Rewşa nûke bi giştî digel berêz Tariq Şande parêzer û mamostayê yasayên giştî li Beyrûtê bi awayekî rasta xwe di digel me de bin behs kîn. Berêz Tariq gelek spas dikûn digel me de ne. Xelk hemî dilxweş in bi nemana desthilatdariya Beşar Esed li welatên navçeyê bi taybetî jî li Sûriyê û Libnanê. Lê ew desthilata nûke heye û hikûmeta veguhêz heta çi rade xelk pê dilxweş be. Dûdilî nemînit, hîviyek hebit. Xwedê mezin û dilovan silav ji bo we û temaşevanê Kurdistan 24. Tekez gelê Sûriyê gelekî kêfxweş bû bi ketina rejîma Sûriyê, rejîma Beşar el Esed ku ev 54 sal in berdewam e. Wek we dizanin li hemû deverên Sûriyê niha aheng têne gêran. Herwiha li deverê li welatên ji derveyî Sûriyê jî ev kêfxweşî jî gihişte Libnanê û welatên cîranê Sûriyê. Îro niha em behsa çi dikin? Em behsa qonaxeke nû dikin li Sûriyê. Niha em behsa dewleteke dewletekê dikin ku zindan lê nînin, kuştin lê nemaye. Hemû cîhanê dît bê ku çawa bi çavê xwe dît li Sêdnayê çi dibû, li hemû zindanên Sûriyê çi dibû. Sêdnayê yek ji wan bi hezaran zindanên Sûriyê bû ku nîşaneya wê yekê ku rejîma Sûriyê çawa serderî li gel xelkê xwe dikir, ji mafê xelkê Sûriyê ye ku kêfxweş be, kêfxweş be vê şoreşê ku mezintirîn dektatoriyet li Rojhilata Navîn xist. Divê Divê niha jî ew rojnamevanê Amerîkî jî îro hatiye rizgarkirin ku John Tice ku ev çend sal bûn li Sûriyê hatibû girtin. Ev yek jî em pîrozbahiyê li xelkê Amerîka dikin wek hûn dizanin wek hûn dizanin rejîma Sûriyê danpêdan bo yekê nedikir ku ev rojnamevan li nava zindanê ye. Welatê Sûrî, dewleta Sûriyê ya nû nerîna Sûriyê divê nerîneke sivîl medenî be heta ku ev şoreş bi awayekî baş bi ser keve ji bo dewletên cîran jî Iraq, Kurdistan tiştekî gelekî Urdun jî. Ji bo Libnanê dê ji çi aliyekî ve mifa ji vê rewşê were wergirtin taybetî jî nemana desthilatdariyeke Beşar Esed ku zêde xelkê Libnanê bin desthilata wî ve jî digirtîbûne. Dê çawa mifa taybetî ji vê rewşê were girtin yan jî heta çi rade di qazanca Libnanê de be? Ev pirsa te gelekî giring e bi rastî. Libnan jî di kêfxweşiyeke geleke mezin de derbas dibe. Li Balozxaneya Sûriyê li Libnanê ala şoreşê hate bilindkirin û ala rejîma Sûriyê hate daxistin. Rejîma Sûriyê destêwerdan di nava karûbarên Libnanê gelekî dikir. Wan rejîma Sûriyê serokwezîr destnîşan dikir, wezîr destnîşan dikirin. Rejîma Sûriyê tişta li Libnanê hemû dibû di destê wê de bû bi rastî. Rejîma Sûriyê ew şerê navxweyî li nava Libnanê hemû bi destê wê de hate kirin bi rastî. Wan fitne, rejîma Sûriyê fitne li nava Sûriyê, saman û milkên xelkê Libnanê dizî. Rejîma Sûriyê ya berê teror li nava Libnanê dikir. Ew kesayetiyên Libnanî ku hatin kuştin û hatin terorkirin hemû li ser destê wekû Refîq El Herîrî û yê din jî ew wezîr û ew hemû kesayetiyê Libnanî hemû rejîma Sûriyê ew kuştine bi rastî. Rejîma Sûriyê her dem berdewam bû ku terorê li nava Libnanê belav dike belav dike. Digot li vê de teror heye em ê em ê ewlekariyê berqerar bikin lê ne wisa bû bi rastî. Rejîma Sûriyê desthilata di Libnanê dikir bi zorê zindan hebûn bi hezaran Libnanî ji nava zindanên Sûriyê de bûn. Ez dikarim bibêjim bi sedan Libnanî heta niha jî windayî windakirî ne dema ku Sûriyê derbasî Libnanê bû. Kes nizane gelo ka vana mirî ne yan jî sax in heta niha çarenivîsa wan nediyar e û wê pêwendiyên me li gel Xelkê Sûriyê gelekî baş bibe piştî rûxandina vê rejîmê û wê pêwendiyên baş yên hikûmî û diplomasî yên baş jî hebin, wê penaberên Sûriyê jî bi awayekî baş vegerin welatên xwe û wê jiyaneke xwe jî li welatê xwe derbas dikin. Ev yek jî di aliyê aborî de gelekî baş e ji ber ku rewşa aborî ya Libnanê bi vegera van penaberan wê gelekî baş bibe, pêwendiyên me yê baş jî wê baş bin. Giringtirîn babet grûpên çekdarî di nêvbera bêhêzkirina wan a ji aliyê Amerîka û Îsraîlê ve û di nêvbera nûke dewletek di destê grûpên çekdar de ye, heta eger navê wan jî Desteya Tehrîr Şam be û opozîsyon bin lê grûpên çekdar bîne û nûke dewletek ew dê bi rê ve bin. Paşeroja grûpên çekdarî berev kî ve çet nêvbera her du boçûnên cuda de bêhêzkirina wan û dewletek wan heye nûke. Belê, ev pirs jî gelekî giring e bi rastî. Evana xelkê Sûriyê ne. Evana şoreş dest pê kirine li dijî vê li dijî wê rejîma xwînmij ya Beşar el Esed dema ku li zindanê we dî Sidnayê çawa li ber çavê bû. Ev xelkê hemû Sûriyê ne. Van tu tawan der derheqê tu dewletan nekiriye yan kesayetiyên neke û belê wan bergirî li xwe dikirin ji vê rejîma ku vê rejîma ku çekên kîmawî û bermîlên teqîner hemû bikar înin. Ev rejîma ku 54 sal hemû şêweyê terorê li dijî xelkê xwe bikar bînin. Ev xelkê Sûriyê ne. Ev neviyên vê welatî ne. Dikarim bêjin nimûneyeke gelekî baş pêşkêş kirin dema derbasî Heleb û Humus û Serderî li gel wan pêkhate û hemû aliyên din kiriye li gel opozisyonê jî. Tiştekî baş serderiyeke baş be. Rast e Amerîka vana xistine lîsta terorê de lê ez di wê baweriyê de me ku ev ya bê guhartin. Taliban Talîban çawa bû wedî bê çawa bû niha Talîban hukmê desthilata Efxanistanê dike. Xelkê Efxanistanê ne ewana wek hûn dizanin Amerîka jî serderî serderî li gel wê kir. Karim bêjim tesnîfa Amerîka ji van grûpa re li ser berjewendiyên siyasî û aborî ne. Ya giring ew e niha ku civaka navdewletî civaka navdewletî wan peyamên ku şoreşgerên Sûriyê şandine li ber çav bigire ji ber ku bi rastî wan nimûneyeke şaristanî pêşkêş kirin ji bo tevahiya cîhanê ne tenê ne tenê li gel hemû xelkên sivîl û wan pêkhateyan û pêkhateyên olî û pêkhateyên mezhebî û hemû jî Wedî bê çawa Laziqiyê li berava Sûriyê bê wan grûpên çekdar çi serderî li gel xelkê kirin. Ev ya siruştiya xelkê Sûriyê ye. Berûvajî wê yekê rejîma Sûriyê tiştekî din nîşan da bi rastî. Tamam. Berez Tariq, ca hema nimûna Talîban û Efxanistanê û nimûna Tehrîr Şam û Sûriyê eke em bînne berek ji bo Ewropa û Amerîkayê çawa wekî yek e. Bi rastî jî gelek qurbanî dan çareserî destê wan de nebû gehiştine wê qenaetê ku divê Destê xelkê wan welata xwe de be, ji ber hindê wekî êk in û bi rastî jî dê wekî êk bin eger wisa be li paşa rojê. Destpêkê de ez tiştekî eşkere eşkere bikim. Ne ne Amerîk ne Amerîka Efxanistan radestî Talîban kir. Ne Amerîka Li Sûriyê de da destê Desteya Tehrîr Şam xelkê Efxanistan û hêza wê hêza wê desthilata Efxanistanê radestî Talîbanê kir. Ew ê ku li Sûriyê kê kirin ew şoreşger bûn ne Amerîka û ne hevalbendên wê. Xelkê wê radestî Tehrîr Şam kirin. Ev şoreşger hemû xelkê Sûrkiyê ne ev e dema 13 zêdetirî 13 salan li dijî vê li dijî vê rejîmê kar kirine wek hûn dizanin rewşa wan gelekî xerab bû li ser destê vê rejîmê wek hûn dizanin rejîma Sûriyê ne tenê ji bo xelkê Sûriyê ji bo welatên cîran welatên Erebî wedî bê çawa madeyên hişber belav dikir kaptakon şoreşa Sûriyê Ev hemû genc û ciwan ji nava vê şoreşê derketine di nava van grûpan de. Ne Amerîkan û ne hevalbendê wê. Amerîka niha wê serderiyeke baş li gel van peyamên Desteya Tehrîr Şam bike. Niha jî Amerîka çavdêriyê ke ji ber ku hikûmeta Sûriyê ya demkî ya niha jî wê Amerîka neçarî wê serderiyê li gel bike û ev bûyerên vê dawiyê jî Çêbû hemû jî. Diyar bû ku serderiya Desteya Tehrîr Şam li ser ne terorîst in, divê Amerîka û welatên Rojava û civaka navdewletî serderiyeke baş li gel wan bike, hevkariyeke baş li gel wan bike. Berêz Tariq eger bi kurtî bersiva min bidî ku hîn jî li Beyrûtê ne agirbesta di nêvbera Îsraîlê û Hizbullaha Libnanî de heye. Rewş nûkeya çawa ye pêşbînî berev kî ve çin ku yanî hema bi temamî agir bêne vemirandin li navçeyê? Bi rastî em niha li Libnanê bi rastî me gelek zehmetî zehmetî ji wan milîşyatên ji derveyî çarçoveya dewletê wî. Ji alîkî din jî ve me zehmetiya wê yekê dikişand dagirkiriya Îsraîlê wek hûn dizanin Îsraîl berdewam serweriya Libnanê dike armanc lê Dema karim bêjin bi dawîhatina şer yan jî ew agirbesta demkî di navbera Îsraîl û Hizbullaha Libnanê niha rêkeftineke navdewletî navdewletî di navbera dewletan heye û Îsraîlê û Hizbullah jî soza wê yekê da ku ku vê rêkeftinê cîbicî bike. Rast e binpêkirinên Îsraîlî ji bo vê rêkeftinê heye dibêje Hizbullaha Libnanê ev yek kiriye. Ez karim eşkere ji te re bêjim em nikarin dewleteke sivîl ava bikin ku pêwendiyê wê gelekî baş bi li gel cîranan di çarçoveya Neteweyên Yekbûyî de heger mîlîşiyatên Libnanî hebin ku çek di destê wê de be û desthilata wê deverê di destê wê de be pêwîst e dewleta Libnanê desthilata xwe ferz bike li ser tevahiya xaka Libnanê. Gelek spas berêz Tariq Şande parêzer û mamostayê yasayên giştî li Beyrûtê di gel me de bûn. Spas bi we.